Temaşıvanê Neja li Hewlêrê pirtûkên neh nivîskaran yên derbarê jenosayda êzdiyan de tên îmzekirin. Hevkarê min Zerdeşt Hemî ji cihê wê çalakî wê merasîmê velgelmeye. Silav Zerdeşt, agahdariyên berferehtir li ser vê rûdanê ya girên ku pirtûkên xwe îmze dikin nivîskara ji te werbigirin ser. Demboş Cemal, verkena marasima imza û belakirina neh pirtûkan birêva diçek û ew neh pirtûk ya neh nivîskaran bîguman bi çar zimanan hatiye nivîsandin, bi erebî û bi kurdî û bi kurdî her du zaravên kurdî, kurmancî û soranî, di heman demê de bi îngilîzî û farsî jî hatiye nivîsandin. Ew neh pirtûk behsa çespandina cenosayda kurdên êzî dike, bîguman sala 2014 sisî mehê heştan nayêş bîrkirin. Dilê her kurdekî daye taybet ji kurdên êzîdî ku ew karsiyata bi serê wan dihat. Ev çalakiyan yan ev merasîma bi serpereştiyariya Wezareta Ewqaf yan Wezîrê Ewqaf birêva diçek û çapa neh pirtûkan li ver kê dêbe dabeş kirin. Ji bo zanyariyên bêhtir ez ê mîvandariya birêz Xeyrî Bozanî bikim, rêveberê kar û barên kurdên êzîdî li Wezareta Ewqaf, da ku em navaroka vê merasîmê bizanbin. Mamoste Xeyrî, tu bi xêratî. Navarokê heger bo me her zelal kî ji bo wînerên Kurdistan bişar. Bele gelek spas bi Ahmed Bunawa, em îroyê hazirîn bo îmzakirin û belavkirina ya neh pirtûka. Her neh pirtûk ji navaroka wê yeka navaroka wê cînosayda êzîdiyana ava kulçarî tebaxa sala 2014 ji elî tîrojistê Daiş ve hatiye encamdan. Ava bêguman hûkûma gotî neh pirtûkên wekû gera êkê ye ava, bêguman çendîn gerê dijî çendî wecbê dijî dê hebin. Ev projeya dî berdewam bitin harîkariya maddî ya nivîsîngeha Barêzên Şîrvan Barzanî, Serokê Herêma Kurdistanê. Ev pirtûk bi çar zimanan hatine weşandin û emîd amade yine çendîn zimanê dijî eger hebin dîsa ve her biweşînin. Wekû berînû cenabet amaje pêdayî kurdî her du dialekta û farsî û erebî û îngilîzî têde du pirtûkê taybetin zanistîne yanî magisterin ekil zankoya ya Amsterdam û Holanda ya zankoya Bexdayê hatine wergirtin. Me wê çapkirîn bo an dîsan roman û şiir û kitêb dokumentarî jî teda heyne. Her tiştekî dor vê cînosaydê hebitin, emîd amadeyne eger wekû kerestekî başî hejî bitin bo belavkirinê, emîd amadeyne çap û belavkirin bo an. Mamoste Xeyrî, te behsa du zankoyên navdewletî kir. Hûn wekû tu taybet jî cenabê te wekû rêveberê kar û barên kurdên êzîdî li Wezareta Ewqafê Herêma Kurdistanê, hûn hewl din ku van cenosaydên di van kîtaban da yan van pirtûkan da hatine îspatkirin, hatine çespandin, bigînin ser qada navdewletî, da ku qada navdewletî jî saha navdewletî bi vê cenosaydê bi bawer were, bawer bike ku rast cenosaydek derheqê kurdên êzîdî de hatiye kirin. Bêguman, yanî pirtûk wextê tê çapkirin bo belavkirinê ji ku her kesekî putepêdana wî edebî bitin, dê pirtûkê edebî xwendinê dokumentarî dokumentarî ez bawer dikim. Ew pirtûkê dokumentarî, ew pirtûkê zanistî an ku êd etrohêd magisterê û pêşe rojê de êd doktoraya jî hebin, ez tu baweriya dam ew dê bibine, ew jî dê bine faktorek bo hindê ku civakê nivdewletî de mifa ji bête wergirtin taybet aliyê dadgehê nivdewletî de. Mamoste Xeyrî Bozanî, rêveberê kar û barên kurdên êzîdî li Wezareta Ewqaf, gelek spas mamoste. Ez ê bêlim hevkarê min hindek dîmenan pêşam bide Cemal, li ver kê Wezîrê Ewqaf û ya kar û barên aynî ya Herêma Kurdistanê birêz Piştîvan Sadiq li ver e serkirdeyên Partiya Demokrata Kurdistanê ver kê amade bûne hejmarek mezin ji nivîskar û rewşenbîrên Kurdistanê, ne tenê yên başûr yên parçeyên din yên Kurdistanê ver kê amade bûne kesên biyanî li ver kê hene, kesên ereb hene. Di heman demê de ez dixwazim amaje bo ye kê bikim ku sala 2014 Cemal roja sê û çarî ab nayêş bîrkirin, di heman demê de ji em dixwazim ya yekê jî bibêjim ku sala 2016 jî bi serpereştiyariyan jî fermana Serok Barzanî bi amadebûna 7500 pêşmergeyên Kurdistanê çûne Şengal rizgar kirin. Nivîskar jî îro rola xwe dilîzin, wê cenosaydê îspat kin. Bilê spas bo te Zerdeşt.